Êvar baş bînerên hêja û xweştivî bînerên Badînan Sat bînerên Êvara Badînan xweşhalîn careka dî em û hîn geştinê vê ku du ji bo pêşkêşkirina bernamê hewa Êvara Badînan. Bîner me ku hîn zanin ku Êvara Badînan rojanên tête pêşkêşkirin em rabîn mêvandariya kesanek yan çend kesan e bo yekî di vêrê giftûgoyek bête kirin çaw giftûgoya ya girêdayî bi projeyê ve yan jî ya girêdayî bi zanîn û zanyariyên mêvanê me ya rojê. Bo pitir xizmetkirina hewayên hêja û xweştivî ev rû ke em rabîne mêvandariya diktorê zor hêja Diktor Kamîran Berwarî mamostayê zankoyê û şilûvekarê di biyavê siyasî de. Babetê me yê evrûke ane ya Xwedê dê yê girêdayî bîtin bi Mîsil û pêşveçûnên hêzên pêşmergeyî û rewşa Mîsil û Mîsil û Kerkûk bo kêne û yê dikêne û destê derekî li ser van em bêjîn herdu parêzgeha çi ye? Rewşa vê gavê ya herdu va herdu parêzgeha û giringiya wan a jî bo Kurda çi de ye? Ev pisyare û çendîn pisyarên diyên wekî va dê digel diktorê berêz hêne giftûgokirin, hînên hêja jî şên rêya wan jimare wên ser şaşa me diyar, hîn peywendiyên me bikin sebaret babetî her pirsyara we bît digehîte diktorî. Diktor destpêkê tu gele bi xêr hatî ser sera serçava ev rû bo êvara bayîne. Zor spas. Diktor em dê destpêkê li vêrê destpêkên ku vê gavê Em bijîn şerekê mezinê tête kirin ser kontrolkirin û azadkirina parêzgeha Mîsel bi giştî. Em destpêkê bêjîn giringiya Mîsel bo herêma Kurdistanê çi ye? Çimku dibî gele cara li cadeyan her cihekê xelkekê me dê bêjîtin em dê bo çî çîne Mîsel, em dê bo çî şerê Mîsel keyin, em dê bo çî xwe deyne kuştin û heta dawiyê û telefê deyin. Cenabê te wekû diktorek, wekû şarezayek dî biyavî da giringiya Mîsel bo me wekû herêma Kurdistanê çi daye? Spas. Dîtina min yanî di vê rê di pirsê siyasî de, di pirsê niştimanî neteweyî de, di pirsê dîrokî de, di pirsê cografî de me kêmasiyeke mezin heye. Û ev kêmasiye ve nazivirî te ve bo xelkî yanî bes dizivirî te ve bo ser hikûmeta Kurdistanê wekû sîstem bi giştî. Çunku neşiyaye ji noteyekê were ev e 26 sal e desthilata Başûrê Kurdistanê em neşiyayne Xelkê xwe têbigihînîn, perwerde keyn ser dîrok û cografî û çand û huner û fikir û felsefe û siyaset û keltorê Kurd û Kurdistanê. Êkê Emrîkî roja ji dayik bît û çîte dergûşxanê roja êkê navê Emrîka nîşa den, alayê Emrîka nîşa den, şiarê xwe nîşa den û hêdî hêdî ca ew boyî ew dikevîte serek heta dumahî heş miletê xwe welatê xwe dike. Ya me ew neçêbû. Mesela meselê cografî, meselê dîrokî eve eve hosta bi sanayî nahê neguherînê. Yanî çênabî bajêrek evrokeyê Kurdistan e ya û sibahî ne Kurdistan e û duzbayê Ereban e û sêzbayê Tirkan e û çardbayê ne. Mûsilê çi minaqişe pê nevêt û her kesekê li Kurdistanê, li derveyê Kurdistanê minaqişê li ser Kurdistanîbûna Mûsilê biket bi rastî xeteka xiyaneta neteweyî ye. Xiyanet e, xiyaneteka sor û sor aşkere aşkere bû. Ji ber ku ew dihêt dibîte şahidekê neheq ser qeziyeka heq ji bo dijminekê neheq. Mîsil parçeka nevebirî û nedabiraya axa Kurdistanê ye, parçeke ji Mîzopotamya, partek parçeke ji Cizîrê, Mîsilê bi devera xwe ve çend navek hene, mêjûyê de dênê devera Cizîrê, Cizîra navbeyna Cizîre weko Gizîre yan Gizîrte navbeyna Dîcle û Furatî, dîsa jî Ewropiya gotê Mîzopotamya ku ji pişta Helewê ve dest pê diket û heta tê çî Diyarbekirê wê ve. Axa Mîsilê, cografya Mîsilê, xelkê Mîsilê, devera Mîsilê, mirovêd Mîsilê bi dirêjahiya mêjûyê Kurd in, Kurdistanî ne, xelkê Kurdistanê ye. Niha Kurd neçûne Mîsilê dagîr ken û bihên wê dike. Ev şaristaniya li vêrê heye. Yanî herî kêm 6000 sal e şaristanî li Rojhelatê Navî û li Kurdistanê peyda bûye. Ev şaristaniya peyda bûye li ser destê miletekî peyda bûye, dibêjinê miletê Kurd û xelkê Kurdistanê. Ev em belge hene û dokûment hene, kes neşêt mandila li vêrê bike. 15,000 sala berî niha şaristaniyeke mezin li vê axa Kurdistanê peyda bûye û ev şaristaniya li başûrê Iraqê, ev şaristaniya li Misrê, paşê ew şaristaniya li Îtalya, şaristaniya li Roma, şaristaniya li Yûnanî veguhastina şaristaniya Rojhelatê Navîn e bo kîşwerê dî, hem bo kîşwerê Efrîqya hem jî bo kîşwerê Ewropa. Ev e rastiyek. Rastiya duê. Eger em dokûmenta bînîn û sehkînê yanî eger êk bêjî li virûke ji ber ku Mîsilê bajêrek bû ketibû di bin fermana Împeratoriyeta Osmanî de eger wesa bît divêt Mexrîb jî divêt Misir jî divêt Tûnis û Cezayir Cezîre Erebî ye û divêt Vienna paytextê Nemsa jî beşek bin ji Împeratoriyeta Osmanî û beşek bin ji dewleta Erdoganî. Bes çawa Erdogan nikarîtin evrûke mitalibê bi Vienna paytextê Nemsa biket ku rojekê di bin destê Osmaniyan ve bû, çawa neşêt mitalibê bi Şamê biket û bi Mexrîb biket û bi Qahîre biket, wesa neşêt daxwaza Mîsilê jî biket. Ji ber ku berî Erdogan û miletê xwe hemî ji dayik bibin, berî Erdogan li Rojhelatê Navî peyda bibît, Mîsil Kurdistan bû. 6000 sala berî zayînê Mîsil Kurdistan bû, xelekê Kurd vêrê jiyaye. 15,000 sala Kurdistan bû berî mîladê, 6000 sala berî mîladê Kurdistan bû. Me împaratoriyetê li ser çêkirî vê axê. Împaratoriyeta Lolo, Gotî, Nayrî, Mîdî, Lîdî, Kîşî, Subartî, ewîdî Mîtanî, dewleta Fîfaqînê, dewleta Dûskê, Merwaniye. Ev e me dewlet û împaratoriyet û mîrgehê xwe li ser çêkirî. Ji ber vê çendê Heger hat û çû dewleteke wekî Tirkiya an xelkekê dî behsê Tirkbûna Mûsilê û Kerkûkê biket, em dê zivirên belgenamê di xwe yê dîrokî û wê gavê ew dê di xwesaret bin. Em dê bêjinê kerem kin werin ew ew milet ew gelê berî hezar sala ne li Asya ne li Tirkiya ne li vêrê divê bi zivirteve ser axa xwe. Ê divêt ew biçine ve careka dî pişta Tirkomanistanê ew ji Mexolya hatîn, Mexol in diçine ve wêrê. Û em dê mînîn vêrê. Heger xwe ew Stenbolê jî wergirît, ew 600 ew 500 1559 ew yê çûne Stenbolê wextê Mihemed el Fatih. Ev e 400 û tiştek sala wan Stenbol dagîr kirî. Bes eger tu biçe Stenbolê, aîlêt Kurda Stenbolê ne 1200 sal e. Hezar sal e, 800 sal e. Malbatê Kurd li Stenbolê hene. Xelkê Kurd Stenbolê hene, Rom hene, Kurd hene, miletê dî hene, Laz hene, Şerkis hene, milet Ermen hene, hemî di bes heyê yê ney li wêrê Tirk nînin. Ji ber hindê jî mesela Mûsilê, mesela coğrafiye. Iraq, Iraq çi cara, çi cara, çi cara mêjwê da navek ne Fursa, ne Ereba, ne Tirka weko Iraq neşiyane coğrafiya wê biguhorin, bikene beşek ji coğrafiya xwe. Erê hikmê lê kirî. Hikmê lêkirî, Emewiyê hatîn, Ebasiyê hatîn, Sasaniyê hatîn, Tirkiyê hatîn hemiya hikmê lêkirî bes neşiyane coğrafiya Kurdistanê, neşiyane xelkê Kurdistanê biguhorin û kene beşek ji împaratoriyetê dixwe. Zor baş e. Doktor ev hemî belge ne heqîqet yanî mêjûyê de hatîne û mêjû taxivîtin û mêjû vana diselmînît. Lê ev rûke hêzeka dî kevtiye ser axê, kevtiye ser erdê û pêş çave ew jî hêza dagîrkirinê û şerî ye. Yanî ev rû kemê dibînîn DAIŞ çawa Mîsil zî dagîr kir û ew çêbû ya çêbû ku ev e du sal e. Vê gavê Tirk ya mutaleba hindê diketin ku bêtin mudaxeleyê em bijînit rizgarkirina Mîsil da biketin. Yanî ev rûke belgeyê îstîfade nakin. Kengî dê belge faydê Kurda kin. Yanî madem em ê neşên bêjîn îllaya me ye û ev belgeyê fayde nakin. Dê çawa îstîfade em li Vê mîsilê keyn ew e ku me ev balge hey û ev tirka mutaleba wekî ku cenabê te gotî dixûla mîsil da diketin. Tirkiya nikarîtin yekem car ew çaxêt berdînî kon û çaxêt navîn û dewleta Osmaniya wextê ew bi navê sultanî dibînît axiftin ew roj çû. Erdogan ne sultan e. Erdogan ne nînerê bisilmana ye. Erdogan temsîla çi bisilmana naket. Ev e yek ya duê. Ew dewletê di Rojhelatê Navîn û heta Ewropa jî û Mesîhiyetê û dewletê di Rojhelat û Rojava ew fisq û fesada ji Tirka û Sultana dîtî, ew zulma Sultana û ji deshelata Osmanî dîtî, ew paşvemana dîtî kes wê dubare naketeve. Xelk daxwaza hikmekî diken yê adil bît, yê dadperwer bît, niştimanperwer bît, mirovperwer bît, dînperwer bît. Lê pêş paşketina Rojhelatê Navîn. Di van 600 sala dawiyê de hokarê serekî Tirk in. Yanî eger ew neba Ewropa serdemê Renîsansê de derbas bû, serdemê ronakbîrî de derbas bû, serdemê realîzmê û romansiyetê de derbas bû, gorankarî çêkirin, pêşketin çêkirin ji hemî layekî ve. Şoreşeka fikrî felsefî çêbû, şoreşeka aborî çêbû, şoreşeka çandî hunerî çêbû, şoreka şoreşeka zihnî çêbû, şoreşeka ilmî çêbû, şoreşe ev hemî şoreşe çêbûn bes dewleta Osmanî de çi çêbû? Zulm û zordarî û girtin û kuştin û binçavkirin û îrhaq û ew parçe parkirina mileka û texelifa mileta. Ew texelif û paşketina nûke ya fikrî ya siyasî ya dînî ya keltorî ya netewî ya nîştîmanî em tê de jîn Tirk sebeb in. Ji ber hindê Erdogan neşêtin. Dewleteka dî jî neşêt, ne bes Erdogan, kes neşêt evrike bêt destê xwe danîte ser Kurdistanê û Kurdistanê careka dî dagîr biket. Eger temaşe bikeyê, ev e nexşê, ev e nexşekê Emrîkî ye, nexşekê Emrîka, ev e Emrîka, wezareta, wezareta Emrîkî, wezareta dîfaa Emrîkî, ev Quwat el-Muselhe Emrîkî ev e micella wan, ev e 2006 der çêkiriye, ev e nexşeyekê, nexşeyekê Kurdistanê, nexşeyekê Rojhelatê Navîn e. Ev nexşê Rojhelatê Navîn, ev nexşê cîhanê Tirkiya nikarît biguherît. Çunke ev e daxwaza yekêtî û yeksaniyê bi van gela dike. Dibêjin sedê bîstê de, reya Emerîkî ew e, dibêjin sedê bîstê de zulmeka mezin li van mileta, van gelan, van netewa hate kirinê. Ji ber hindê çênabîtin ev gele, ev milete, ev netewe, ew erqê dînî wê ew dî evroke bê statu, bê dewlet û bê ewê dî dimînin. Eger em biçine Bakurê Efrîqya, eger em temaşeyê vê nexşeyê nû bikeyn, Ev e xerîta Kurdistanê jî tê de ye û êdî jî miletê herî xusaret, xelkê herî xusaret vêrê de dewleta Tirkiya ye. Ne ku dê împaratoriyeteka Tirkiya mezin çêbît, dê Tirkiya parçe parçe bît. Eger Tirkiya vêt parçe parçe nebît bi tenê rêkek heye, destê xwe ji Kurdistanê bikêşît bi temamî, biçît cihê xwe rîntexarê û ewî neket. Eger em temaşe bikêne, teban ev hemî document hene li ser vê çendê. Eger em temaşeyî van ewî ev e Wîlayetul Musil, ev e Usbetul Umem. Ev e belgename ne sala 24 25 derketine. Wîlayeta Mîsilê sala 25 li wîlayeta Mîsilê êk ser heştê jî yanî ewê dî heft ser heştê Kurd in. Heft ser heştê Kurd in, hişnika êk ser heştê miletê dî hemî ne. Erdogan bi çi çi miqyas û bi çi pêwer tê te vêrê? Eger tu temaşe bikê kitêbek ya ya Osmaniya nivîsî ya Şemseddîn Samî Qamusul Elam sala 1930 çap kiriye. Were temaşe bikê serjimêriyet Rojhelatê Navî behsê Kerkûkê diket. Bijî nifûsa Kerkûkê 32 hezar kes in. Sê li ser çarê şiwan, sê li ser çarê Kurd in. Sê ser çarê Kurd in. Ew ew çarê kat mînît şnîka bijî Tirk û Ereb û Furs û şey heft miletat ej bêjî bêjî we eqwam uxra. Ev ev li vêrê em temaşe bikeynê li goreyî vê belgenamê ev Asbetul Umem ev li vêrê behsê dewleta Kurdî çêdiket. Bêjî Asbetul Umem wextê teqrîra diya bawerî belgê Tirkan nehatiye. Li vêrê dibêjin madem exlebiya wîlayeta Mîsilê, El Îstincat El Iraqiye, bêjin madem exlebiyeta vê vê wîlayeta Mîsilê, mebesta me xwe bê wîlayeta Mîsilê pişta Bexda ye û Kerkûk û Bexda dihê Bele Samirra Tikrît Bêcî Geyar Hemam Elî Mîsil û dihê ye Dihokê û Hewlêrê û Silêmaniyê û Kerkûkê û Xaneqîn û ew ev hemî ev hemî Kurdistan e. Bêjtin divê dewleteka Kurdî li vêrê bête danandinê ji ber ku piraniya wan Kurd in. Ev ca heke heke em çi neve ser belgenamê tarîxê bêguman bo me baş e çunku Erdogan di heqê hindê de te me em careka dî wan birînê dikevin diyar kêyneve û em careka dî ser wan şûl bikêyneve. Zor baş. Xala lawaziyê ya Kurdî li kîrê bûe ku kesek wekû Erdogan wisa bi hêz baxivît û wisa em bêjîn bi dilekê mezin baxivît û hatiye di gorepanê de ebrûke. Me çi lawazî hebûe ku Erdoganî îstîfade lê kirî û vê gavê bi xwe bi kar tînî ser Kurda. Lawaziya Kurda heta vê gavê jî ew xelel e, ew kêmasiye ya di Başûrê Kurdistanê de peyda bûye rastî. Başûr an Kurdistana mezin? Kurdistana mezin bi giştî niha baş e beref yeketî û yekrêziyê biçît. Lê di Başûr de hindek kêmasî di vê dumahiyê de van sal û nîva du sala de çêbûn, divêt ew kêmasî jî nemînin. Yanî divêt vê gavê em xwedan hikûmeteka yekgirtî bîn, xwedan perlemanek yekgirtî bîn, partiyê me yê siyasî yê ku dibigirin, fermanda leşkirî bimînît yek fermande û bin sîbera kesekî da bît û çavdêrî hebît û newî dikin, em rê nedeyne. Ev ev du dîtinêt şaş hene. Du dîtinek dîtinek heye Tirkiya bi heval û hevkar û firyatres û rizgarkerê xwe dizanît. Dîtineka dijî li Kurdistanê heye, Tirkiya bi faşist û dagîrker û û nizanim dijminê reqem êk dizanî. Di navbeyna van her dika de divêt dîtineka dî jî hebîtin. Hel hebî, çareserî hebî. Çareserî çi ye? Lihevhatina Kurda, Kurd bigihine wê qenaetê, wê rastiyê ku ew Tirkêd, ew Tirkêd Şêx Ebdulselam Barzanî îdam kirî sala çardê. Û heta vê gavkê nehêlay Kurd serê xwe li dinyayê raken û ne digel ziman û ne digel edeb û ne digel keltûr hê Kurd da tiştekî ne, divêt ew qenaet bo me çêbît ew Tirk tiştek bo me naken. Ev e yek. Ya duwê wext hatiye li Bakur û Başûr û Rojhelat Rojava xelkê Kurdistanê bi giştî bêjin Tirkiya bo dervey Kurdistanê. Li Başûr bo dervey Kurdistanê, li Bakur bo dervey Kurdistanê, li Rojava jî bo dervey Kurdistanê. Yanî Tirkiya nikarîtin li Rojavayê Kurdistanê dagîr biket, Başûr dagîr biket, Bakur dagîr biket. Çunku ew hêza Tirkiya tune ye. Yanî eger hat û çû welê hat, Kurd mecbûr in, Kurd mecbûr in ew ê pêngaveka dî havêjin. Ew pêngava dî havêjin wêrankirina Tirkiya ye. Têkdana bajêrê Tirkiya, têkdana şaristaniya Tirkiya, Têkdana jiyana Tirkiya bi têkxweşiya Kurda ve girêdaye. Heger hat û çû bajarêt Kurda hemî wekû Şernexê lê hatin, Tirkiya misir bîtin Kurda li ser bajarêt wan raket û wêran biket, Kurd jî Kurda ew îmkan heye. Ew roja Tirkiya hikim li Mîsilê dikir, em wê gavê em bibûyne siwarêt Hemîdî, em bibûne caşêt jimare êk di Împaratoriyeta Osmanî de, me bû Tirka Kurd digo miletê dî dikuştin. Ev rûke her kesekê xwe bikete siwarêt Hemîdî dibîte xaîn di dîroka Kurd û Kurdistanê de. Kes jî ne mecbûr e bibîte xaînê dîroka Kurd û Kurdistanê ji bo çavêt reşêt Erdogan çunku Erdoganî çi heval nînin dinyayê de. Erdogan hevalê kesê nîne. Hîç qiyadiyekê Kurd, hîç hizbeka Kurdî, hîç layekê Kurdî, hîç paşteke Kurdistanê pêwîst e wê hizrê, wê şiûrê neket ku Erdogan hevalê wî ye. Çunku Erdogan nebû hevalê babê xwe, nebû hevalê Ehmed Davutogluy û nebû hevalê Abdullah Gul û ne jî bû hevalê Fethullah Gulen. Ji ber hindê jî nabîte hevalê Kurda. Zor baş. Doktor divê peywendî wergirîn. Vegerine ve timamiyê. Elo êvar baş kak Hejar. Elo başî bira. Serçavên min zor zor supas. Kak Hejar fermo bira. Elo. Kerem ke kak Hejar. Elo. Kerem ke bira. Kak bi çavê baş e. Serçavên min zor spas. Fermo bira. Erê bes me vê bizanim pêşmerge di daxilê mîsil bit an daxil nabit. Belê. Babet û cenabê te jêk dûr e kak Hejar çimku diktor ne kesek qiyadî eskerî ye ku bizanît ka dê pêşmerge daxil bît yan ne. Zor zor spas bo cenabê te. Diktor em dihîne ser Prosa rizgarkirina Mîsil û ev destê li vê gavê tê de û ev şerê vê gavê li ser Mîsil tê de kirin heta yê tedaxula Mîsil jî. Pisyar li vêrê ew e Mîsil ku berî du sala em bijîn pitir jî hata dagîrkirin ji layê grûpê têroristî yê DAIŞ ve. Xelkekî wisa hizir kir ku dê zî bi zî Mîsil hête azadkirin û dê hête xilaskirin ji va kesên wisa ku hatîne ete nava Mîsil de. Gîro bû heta vê gavê. Pisyar ew e, Prosa azadkirina Mîsil ew a vê gavê dest pê kirî û ev e çend rojeke berdewam. Di wextê xwe de ye yan DAIŞ û ewên dest di gel DAIŞ heyîn. Rihê di xwe di erdî de kolan bi zehmettir lê hat prosa azadkirinê. Xwe DAIŞ nehate Mîsil, DAIŞ îna Mîsil. Zor baş. DAIŞ îna Mîsil û ew civîna li êkê heyva şeş 2014 li Umman, Urdun hatiye kirinê, 11 part û hêz û rêkxiraw tê de beşdar bûn, heft dewlet jî agihdar bûn ser hatina Mîsilê, ji ber hindê ew ew document hene. Wikileaks belav kirine, cihê dî hene, li govara Livîn jimara 280 belav kiriye, gelek erdê dî hatine belav kirin. Ew hemî xelk zanin kê DAIŞ îna û bo çi îna û çawa îna û film çi bû çawa bû, bes ew film ser negirt ji ber ku ew ew ê film çêkirî ihtimale armanceka dî pî filmî hebû. Yanî armanca serekî ji çêkirina DAIŞ ji dewletê xerbî ku ev e çêkirî wan diviya dewlet û welatê xwe ji wan îslamiya ew ê ew dibênê tundrew û nizanim terorîst û çi hemiya kom ken cihekî. Di çawa wana li Ewropa kujin, di çawa wana li Amerîka û Rûsya kujin nikarin. Viya tu li erdekî kom ken û li wî erdî bişên bikujin. Ew erdê bi wan dîtî Şam û Iraq bûn, li vêrê kom kirin. Got eger ev hatin û xizmeta me kir û dewletek me çêkir û mesleheta me dabin baş e. Eger ji wan hez nekin di hemiya li vêrê kom kirin li dinyayê hemî li vêrê kuştin. Ji ber hindê jî niha jî ew ê dostê wan dewleta nahêne kuştinê. Berî hicûm dest pê dikin yê ji vêrê dibene wêre het wêre het bene radikin bi teyara rêka vedikin mame rabû vedikin û ev e film e yanî bi rastî filmek e filmekê rojhelatî rojavayî cîhanî ye bes mixabin em jî ketîne di nava helqê wî filmî de ji ber hindê jî. Çend rojekê gîrobûna Mîsil texîr bibît xirabtir e. Çunku bes mesela rizgarkirina Mîsil dîtina min sada sad e yanî bo ji ber ku tu neşêyî hukmî li welatekî li miletekî bikey eger axa te nebît. Yanî eger zemanê berê bo Eskenderê Mekdonî an bo Zeynefonî an bo Kîsray an nizanim bo kê an bo filanî filanî çi bîte ser bo Osmaniya, Safewiya evroke bo kesê naçîte serî biçît axa dewleteka dî welatekê dî dagîr ket û dinya behsê aştiyê û azadiyê û demokrasiyetê wekheviyê û mafê mirov biket. Li ser Emrîka û Ewropa û Rûsya jî îltizameka exlaqî heye. Îltizameka exlaqî heye beramber va şe'ba, va mileta, va kêmenetewa, va diyaneta ku wan biparêzî. Yanî mesele her dinya xabatek nîne û heçî hat di tê de yê wê he kujît û wê he girît û wê he bê ser û şîn ketin ne. Ji ber hindê jî Niha her çend diviya berî hîngê dest pê kiriba lê ew sînaryoyê li Iraqê û Sûriyê û tiştê wesa hatîne birêvebirin û ew rewşa çêkirî bi giştî ya herêmî û cîhanî wesa bû ku nûke dest pê niha bi dîtina min prosa azadkirina Mûsilê narawestît heta ku bi temamî bimayîyêt. Ji ber hindê jî şer eger bête kirinê Du new'êt mirov hene. Hindekê direvîn û yê çûn xwe xilas kirî. Bes ew ê dewletêt xerbî, dewletêt herêmî divêtin ew DAIŞ'êt eqaîdî yêt mebdeî ku fi'len ne digel wan in, ew li Mîsilê û li Şamê û cihê dî bêne tesfiyekirinê. Û zêdetir jî hedef jî ew e yanî. Madem rêk heye ev rûken bijîn agir li ser serê DAIŞ şûl diket û rêkek he wekî cenabê te dibêjî tun û ez bawerê me cîhan jî pê agehdar e yanî divê raçû di virê re hate rakirin û heta dîmayê. Daiş hosa dê xilas bît, yanî ewê Daiş jî çêkirî hosa dê Daişê xilas ket, yan eve wekî cenabê te gotî bîtin dibêjtin vêrê ev filme xilas lê mutabiê bikin. Piştî hingî çinku film wisa jî tê diktor yanî dibêjte te mutabiê bike evroke xilas. Subahî tiştekê dî dê rûy dit yan jî xala hemiyê giringtir pêdivîye ser fikra DAIŞ bête şûl yanî şûl ser bête kirin. Ne şûl ser hindê bête kirin tu dê çawa va mirova xelas key. Yanî ser fikrê bête şûl kirin yan ser kuştinê û nemanê û film xelas nebît. Ev xwe kuştin dermanê çi tişta nîne. Yanî ez xwe dinyayê de yanî tiştê kuştin bû heta marekî jî ma xwedê xelqiyet kê tu çi mecbûrî bikujî. Yanî ew jiyana wî tiştê wî misteqbelê wî lepê wî de her çekê gurgekî heta dumekî ji ber hindê kuştin bo çi tişta hel nîne. Zulm hel nîne, teedarî hel nîne, kufir hel nîne. Ew bes çi xelkek ji demekê dirêj e çaverê bû û wesa tesewir hate kirinê ku eger hat û çû dewleteke îslamî, hikmeke îslamî bi taybetî bi navê xelafetê bête çêkirinê, dê biheştek çêbîtin û zemanê Mihemed Mehdî dê çêbîtin û dinyayeke rehet û tena dê çêbîtin û êdî pirsgirêkê di Rojhelatê Navî bi taybetî yê di Bisilmana sedased dê çareser bin û dinya hemî dê qesta vêrê ket û dê bîte biheştek. Ev e dîtinek e, ev e heye yanî piştî pêxemberî Mihemed sallallahu aleyhi ve sellem Xwedê heta nûke ev dîtine heye, piştî xelîfêt Raşidî heye, piştî Umerê kurê Ebdulezîz ev dîtine heye. Bes aya Hikamekî ji van ew ê Emewiya û Ebasiya û Osmaniya û Sefewiya û dewletê dî jî êd îslamî heta evrûkê Siûdî û dewletê dî jî erê bi Quranê û bi hedîsa û bi şerîetê îslamê kar diken? Bêguman ne. Ev tiştê ew pê kar diken çi eleqet ne dûr û ne nêzîk ne bi Xwedê û ne bi Quranê ne bi hedîsa ne bi şerîetê îslamê ve nîne. Çunku li welatekî ji wan tu neşê yek hedîs jî bînê bêjî ew vê hedîsê bi tunê jî tetbîq diken. Ji ber vê çendê Îslam berî çêkirina DAIŞ û Qaîde û van grûpa wekû hêrişek dikire ser dewletê Rojavayî û Emrîka û êdiya rojane xelk bisilman dibûn û rojane cihê pêt xwe dikir li cihê dî û li ser hisêba mesîhiyetê û diyanetê dî û li ser hisêba wan xelkê çi bawerî ne yanî çunku boçî mirovê mu'min mirovê bisilman bi xwe wekû di qel'ekê de ye yanî Çênabî tûşî dilerawkê bî, çênabî tûşî qeleqê bî, çênabî tûşî em lawre çunku însanekî mu'min îman bi Xwedê hey, yanî divê tu temî haletekî de mirovekî xweragir bî tu bawerî bi xwe hebî tu çunku li vê dinyayê jî xwe serbilind û xwedan maf dibînî, dinyayeka dî ji wextê dibimirî jî diçîte cihekê xweştir û baştir û dêçîte biheştê. Ji ber vê çendê ji bo rêgirtina vê medda îslamî li Ewropa û ji bo têkdana şaristaniya Rojhelatê Navîn, û ji bo ya kevin û ji bo têkdana şaristaniyanî ev filme hate çêkirinê. Di çawa tu destê xwe tavêje di nav Rojhelatê Navîn de, di çawa heyî tedexulê key, mesele meseleka îqtisadî ye. Hemî girêdayî prosa prosa aborî ye. Hemî girêdayî aborê ye. Ew abûra li vê menteqê, ew gaz û xaz û neft û meadinê li vê menteqê yê dimayne di bin erdî û ser erdî ve, ew berî sed sala û dused sala, sêsed sala jî zanin çi li vê menteqê heye. Bes wan sala 57 heştê wextê Îngilîz sehib bûyîn hebaniyê gelek li wê rê bûn. Bavê min jî êk ji wan kesa bû, xelkê dî jî hebûn. Geleka gotê eskeriya li wî, eskeriya Îngilîza dikir. Eskerî dikir, eskeriya Iraqê, gotê eskeriya li wî hebaniyê geleka gotî zabite di Îngilîza digote me em dê çîn bes piştî 50 salê dê em diheyne ve û em naçîn. Diheyne ve û em naçîn. Yanî niha bi rastî jî ev e serûşnî dagîrkirina Rojhelatê Navîn e bi giştî bi taybetî jî Kurdistanê bes tiştek heye. Yanî mesela dagîrkirinê nebû DAIŞ, nebû hizbeka dî, nebû hêzeka dî naşte serî ji ber hindê. Eger ev e çekdarî jî bêne tasfiyekirin, çekdarî ekîd dê Amerîka û Ewropa tasfiye kin. Bes ew weko fikir, weko felsefe, weko îdeolojiya ew îdeolojiya namînît. Bes çi ye? Ev îdeolojiya îslamî ya tundrew, çeku ama îslama siyasî ya mu'tedil heye û ya tundrew heye û ya heqîqî heye û ya neheqîqî heye. Îslama neheqîqî meelesef nûke peyda bûye, çendîn diyanet û çendîn mezheb û çendîn ew çêkiriye û em jî ew zanîn ew hemî girêdayî îslamê nînin, peywendiya wan ne dûr û ne nêzîk îslamê ve nîne. Eger li her welatekî, li her wextekî, li her serdemekî îslama rast û dirust û heqîqî Eweş serçawe xwe ji Xwedê û Quranê û hedîsê dirist wergirît, bête ser hukmî, bo hemû diyaneta û bo hemû mileta û bo hemû qewmiyeta baş e. Bes eve neşê nûyê biken. Bo, ji ber ku Îslam, wechê Îslamê pêş çavê beşerî û beşeriyetê reş kir. Ji ber hindê jî ew tiştekê metirsîdar e û ez bawer im piştî nemana şerê çekdarî jî eger ew ser vê unfê û vê tundiyê berdewam bin, ew dê ewa mayî jî ji dest den. Zor baş e. Doktor, vê gavê zor hêzên cîhanî hene ku ev rûke destê wa digel hindê ye ku têror nemînte li Iraqê, taybet DAIŞ li Iraqê bê teşkandin û bê teşnavbirin. Ji wana jî Tirkiye ye. Yanî Tirkî vê gavê bingehên xwe çêkirine û heta dawiyê ku hêrişî ser Mîsil bikin û Mîsil em bêjîn pak bikin li destê DAIŞ'ê. Lê ji layê dî ve zor Heyder Ebadî em bêjîn ev rûke û yanî berî çend roja jî gelek rijd e. Ku Tirkiya daxilî vê çendê nebî. Cenabê te dibêjîten, bît eve ber meselêt, em bêjîn aborî bît îqtîsadî û heta dawiyê ku hindek mekseb bi dest vebîn. Lê xandineka dijî ya heyî ku dibît ji bilî vê hindek belgeyên mezin bikevine destên welatên ê girtî, bikevine destê Emerîka û Ewropa û heta dawiyê hindek welat pê bêne keşifkirin ku bizanin kî bû Belge bi dîkomênt destet gel DAIŞ hey bo hatina nava Iraqê û heta dawiyê. Boçî Tirkiya îsrarê li hindê diket ku daxilî parêzgeha Mîsil bibîtin bi erdî. Zanî ma ew belge evrûke tişt nahêne belavkirin. Ew belge di îctîmaa êke heyva şeş 2014 piştî du roja hatine firotinê bi deh milyon dolara Îranê kirîn û li dinyayê hemiye belav bûn. Xelk hemî vî filmî dizanin. Yanî nike kesek xwe xişîm neketin yanî xelk hemî dizanin ku peywendiyeka tund navbera DAIŞ û navbeyna Tirkiye heye. û merkezê tedrîbê wan rojane derdixin, bajêrê wan derdixin, çawa zaroka diben, çawa xelk tên û çawa xelk çin û çawa xelk ew dikin û çawa ev rêk bo vekirine û çawa sînaryoyê ser hudûdê çêdikin û çawa ev peqîna nav Kurda dikin û Tirkiya li vêrê û hatin û çûnê û demal vêrê ya Ye ve xelk hemî rojane Rûsya dibêjît, Emrîka dibêjît, PYD dibêjît, HPG dibêjît, YPG dibêjît, PKK dibêjît, KCK dibêjît. Evan hemiya rojane evan dokûmênta berçav dikin û xelkê li dikû yê Wikileaks û li cihê dî heta dumayîkê. Hatina Tirkiya çi muberrer e û çi sebebê xwe nîne. Çunku boçî? Yanî tu heta qiyem û exlaqê di gunda û eşayîrê ji de êk bi deh ca bişte te çinavî tu bêje mala min. Tu her biçe mala wî dumahiyê mecbûr e berekî li binê guhê te bide tu teş mala xwe derbixî. Ev carê ew tiştê ebadî û ew ê dî serkirdê şîa dibêjin bi rastî cihê xwe daye. Çunku ev e dijayetî ne bes dijayetiya Tirkiya ne bes hikûmeta Kurdistanê an hikûmeta Iraqê an jî xelkê Kurdistanê partiyê siyasî li Kurdistanê Iraqî dikin. Şe'ba Iraqî, xelkê Iraqê, miletê Kurd dije. Miletê Kurd dijî hatina Tirkiye. Çunku. Eger bêjin tu benkekê sor bay day derê xaniyê xwe vebî. Eger Tirkiya dewleteka aştîxwaz û demokratîxwaz û demokratxwaz ba, da li dîf taniş ber tanişta xwe dema kantonê Başûrê Rojavayê Kurdistanê çêd bûn da piştevanî û harîkariyê wê diket evroke da bine beşek ji Tirkiya. Eger Tirkiya benkekê sor û zer ba da bi ser dergehê xwe vebît da evroke dergehê xwe yê demokratêtê bo HDP û bo KCK bo KCD bo Ocalan û Bakurê Kurdistanê veketin da hêlê. Tirkiya heta vê gavê girtina Yanî îmana bi girtinê û bindestkirinê û binçavkirinê û mandelakirinê û aşakirinê, taşakirinê ew tiştê evro ke li Tirkiya çêd bîtin heye. Tirkiya heke bikevîte başûrê Kurdistanê de dîtina min bi dûmahî hatina Tirkiya ye. Dibêjin li wextekî carekî dewletek 18 parêzgeh hebû, parêzgeha kadî hate ser bûna 15. Iraq dema çûye Kuwêtê de 18 parêzgeh hebûn êka dî hate ser bo 19 paşî sê parêzgeh jê vebûn mana 15. Evca Tirkiya jî bi dîtina min heke bête di Kurdistanê de dê şerekê seranserî dest pê ket û çî Kurdê şerîf û bi şeref dê dijî Kurd dijî Tirkiya li her çar parçê Kurdistanê şer ket û mecbûr dê dewleta Tirkiya înhiyar bît. Yanî evca pêwîstî bi wê xwînrêtina henda mezin nîne çunku Tirkiya dihête Mîsilê bi tenê bo rizgarkirina DAIŞ e û hîç filmekê dî nîne û hîç kartêkêneka dî nîne û hîç armanceka dî jî nîne. Zor baş. Diktor, hatina wî grûpê têroristî yan em bêjîn bo nava parêzgeha Kerkûkê de kî bû DAIŞ îne nav Kerkûkê? Çi merem pê bû ku berê cepheyî kevîte Kerkûkê? Şer di nava kolana de çêbît. Xelk bête kuştin. Bijîn girjî û alozî bikevîte nav xelkî. Çi merem pê bû ku ev rûke şerekê mezin, em bêjîn berokên cepheyî berê xwe hemî daye Mîsil. Çi çêbû ku hate gorîn berev parêzgeha Kerkûkê ve çû? Em dê bersiva vê ji cenabê te wergirîn piştî em li navbirê divegerîn. Gel me bin bîneran. Piştî navbirê temamiya êvara Badînan e. Erê hîn berhev in? Ji ber ku mazî mûliya berhev e. Ji bo werzên nû yên payîz û zivistanê me bi nûtirîn şêwe bibînin. Digel hemî brandên me nûbûnê bibînin. Her wesa bo zarokan çendên surprise hene. Ahenga stêrên pêlistang li 28 î deh 2016 di nava Mazîmol de dê hête gêran. Hemî corên kelopelên ji Mazîmol bikire û pişikdar be tîr û pişkê de bi bihayê 20,000 dînaran dê biye xwedan çendîn xelatên bihagiran li roja kêşana tîr û pişkê de li duê êkê sala 2017. Mazîmol guherînê bibîne. Mobayla Amsterdam Power. Mobayleka nazik e. Double sim card digel memory. Patrî pêzeka gelek mezin. Sîstemê dengî bi kwalitiyeka here baş. Flaş digel mobayla Amsterdam Power de heye. Bi sê rengên cûra û cûr dê bi dest tekevît. Li hemî pêşangehêt mobayla li Kurdistanê dê bi dest xwe veînî. Şuqên Mazîland bi nûtirîn û pêşkeftîtirîn şêwe di xizmeta hewa de ye. Bi dîzaynên pêşkeftî û serdemiyane bi kuwalitiyeka nimûne kar dikeyn ji bo jiyaneka aram di nav Mazîland de. Bo rîklamkirinê lê kenalê Badînan Sat peywendiyê bi van jûmaran bikin. Temamiya êvara Badînan e. Belê diktor. Dîtina min yanî ew tiştê li Kerkûkê çêbûy dibe yanî her rojekê li her bajêrekî Kurdistanê çêbibît. Ji ber ku ew. Kes û hêz û layenê nêzîkî Tirkiya sala 91ê were li Kurdistanê perwerde dibînin, perwerda siyasî dibînin, perwerda leşkerî dibînin, perwerda emnî dibînin, xwendingehê wan hene, medresê wan hene, zankoyê wan hene, kompaniyê wan hene û bi ne bes bawera min bi tenê bawera hemû çavdêrekî siyasî, bawera hemû siyasetmedarekî ew xeta A û B û C ewa ya Nav lê hatiye Recep danaş Tayyip layê Erdoganî Erdoganî ve. ew xeta wî ya Kerkûkê ewa yek ji wan xeta ye û li dîf ew pêzanînê di vê êvarê deng û basa de belav bûn Ku wan ew xelk birine wêrê, teyara birine wêrê, çi het rast e çi rast nîne, bes bi giştî destê heta ew xelkek nebene wêrê jî, bes ew xelkê wan perwerde kirî, ew bi xwe perwerde kiriye. Yanî ew duhî pêr wezîrê wan yê bergiriyê, wezîrê wan ê reîs wezarayê digot, gotî eger em pişkdarî nekin jî ew xelkê me li Mûsil perwerde kirî, ew nûneriya me dikin. Û rast jî dibêjin, ji ber ku Ew xelkê wan perwerdekî wekî xwe yê perwerdekî bi xwe yê perwerdekî hisêb bike wekû leşkerekê Tirka kar diket. Ne wekû du perwerde hene niha Emrîkî, Brîtanî, Îsraîlî, Korî her dewleteka bê divêrê leşkerê Kurdistanê perwerde ket dê bo me perwerde ket. Dê wesa perwerde ket ku em îstifade jî bikin. Kêr me bêt. Ji ber ku astê wan ê yê siyasî û perwerdeyî leşkerî Ihtimala şi wekû teknîk û wekû ew şiyê me bilindtir bîtin. Em dê ez dewleteka dagîrkera Kurdistanê bît, her çiya şer çara bît, ew dê xelkî bi xwe perwerde ket. Dê emîla çêke, dê casûsa çêke. Ji ber vê çendê jî ew rewşa Kerkûkê bes çi ye? Ne Kerkûkê bi tenê, çi cihê dî bi wan fayde naden. Yanî ev muşkila Çi Kerkûkê îstîfade lê çêkirî. kir? Tirkiye çi Ev îstîfade li vê muşkila hêrişê kir Kerkûkê dikir? çêkirî. Evan nuke li mantiqa Şehba çêdikin, evan nuke li Cerablus çêkirî, girêdayî êk in. Nuke Tirkiye dibêjîtin Emerîka bivêt nevêt, NATO bivêt nevêt, Rûsya bivêt nevêt, ez ê daxilî başûr bim. Ez ê çime wêrê û dê menteqeka amin çêkem. Ê menteqa amin me bi xwe heye, bi 26 sal e Emerîka, Brîtanya û Fransa bo me çêkiriye, piştevanî lê dikin, harîkarî dikin. Evca eger hat û çû hema hemiya glûpêt kesk bo Tirkiye hilkirin û hatin, wê gavê ew divêt Kurd bizanin ev e îşaret e bo îbadekirina Kurda û ji navbirina bizava rizgarî xaza Kurdî li her çar parçeyên Kurdistanê û ji navbirina destkeftiyên neteweyiyê di Kurda. Wê gavê jî divêt şerekê mesîrî bête kirinê. Yanî nefîr am dê li Kurdistanê rabîtin û û êdî ne kompaniyê Tirka dimînin, ne dikanê Tirka dimînin, ne medresê Tirka dimînin, ne li Bakurê Kurdistanê Tirk şên digel Kurda bijîn, ne Rojava dişên bijîn, ne Birhîm Xelîla dimînît û ne tiştek dimînît, dê rewşa Kurdistanê bi temamî têk çît. Û ya Tirk dixwazin ev e ye. Ya Tirk dixwazin ev e ji ber ku ew bi xwe neşên. Bi taybetî nûke beramber HPG'ê şikestineka mezin înaye. HPG li Bakur îradeya wan bi temamî şikand rastî û û zarbêt mezin yê eskerî daninê û ji ber hindê jî wan divêtin şerê daxilî kene daxilî û nevêt hewan şerî divêt kene şerê Kurdan bi Kurdan. Û tiştê nacih nebûyî tê de Tirkiya di van salê dumahî ew e. Kak Mesûd çend car e gotiye ew şerê Kurd bi Kurd wede kelam şerafe nayête kirinê. Mam Celal her wisa gotiye qiyada PKK we dibêjî. Ji ber hindê jî ez bêjim bila Tirkiya gelek xwe bi vî emelî ve germ neket. Yanî peywendiyê Barzanî û yê Talebanî û yê PKK û yê Hizbê Kurdistanî her çend xirab bin, çend têk biçin bes dijminêt êk nînin. Ihtimala sîraeka fikrî ya siyasî ya eskerî ya biçik erdekê hebît bes der encam ew Nagihîte astê kuştinê. Ê ku diêkin û nagihîte kuştinê jî û hind hêz û kes û layenê xêrxwaz hene li Kurdistanê ku nehêlît ev meremê Tirkiya bêne cih. Ev êk. Ya duê yanî eger Tirk bikevine di Kurdistanê de dewletê mezin jî destdahêlay temaşey Tirkiya nakin. Yanî Emerîka Iraqê û Mîsilê û Kurdistanê bo Tirkiya rizgar naket. Emerîka ji bo Tirkiya piştevanî li Qesedê û li HPG û YPG û Ehzabê dî û Gêt Kurdistanî naket. Eger Tirkiya şiya banda çite Şingarê de. Ev rûke ka çawa li menteqê Şehba dîtname yanî şer ser milê Tirka sibahî li menteqê dî jî dê bij. Ber hindê jî divê qiyada Tirka siyaseteka eqlane birêve bibe. Ev siyaseta nûke siyaseteka eqlane nîne. Siyaseteka eqlane tu rêzê li cîranê xwe digirî, tu rêz li xelkê sivîl digirî, tu rêz li xelkekê digirî, tu rêz li axa xelkî dî, tu rêz serweriya xelkê dî digirî. Yanî xelk hemî dizanin ev teyarê tên van çiya disojin, ev teyarê semtiyê tên ser dikan û derbendîxan û wara agirî berdinê, ev ê tên cerîma li van erda dikin, xelk hemî dizanin teyarê Tirkî ne. Xelk hemî zanin ev ê qesfa menteqê yê yê şîa dikin li dewrûberê Kerkûkê û Daqûq û cihê dî xelk hemî zanin Tirk in. Ji ber vê çendê jî. Tirkiya li Kerkûkê serketî nabît çunku Kerkûkê Kurdistan e. Eger tu bihê sehke van dokûmenta eger eve kitêbeke ve ya çap jî bûye eve bes li Mardînê min neqil kiribû eger heval hebin şê nîşa jî biden. Ev kitêbe Muxtasar Saxîr fî Cografiye me dabû Doktor Ebdulfetah Botanî jî di wextê xwe de çap kiriye. Sala 1871 çapa duê derketiye. Ez nizanim sala berî hingê jî. Ev e Dêr el Aba el Domenîkan ya qeşeyekî navê wî ew ta Eqlîdis Yusuf Dawid e. Ew Eqlîmis Yusuf Dawid ev e êdî berî 145 sala ev kitêbe nivêsiye. Eger tu bêyî ser Kurdistanê û ser Ermînya û ser Mîsilê ser hemî evel ser Kurdistanê hudûdê Kurdistanê bajêrê mezinê Kurdistanê hemiyet ejmartîn yêt ew êdî ev e Kerkûkê û ma ew êdî hemî bajêre Cizîrê hemî bajêrê Kurdistanê yê destnîşan kî. Iraq el Erebî jî di vê rê de. Bixedê eger tu temaşe kî Iraq el Erebî çar bajêr in. Bexda ye, Basra ye, Hille ye, Kufe ye. Bexda, Basra, Hille, ku eve Iraq eve ye. Heta sala 1789 heta sala 1890 ev dewleta Iraqê ev çar e û hemî jî. Eger em wê jî bihêlîn, eger em biçin hudûdê coğrafiyê tarîxiyê Iraqê. Eger em temaşe bikeynê, yanî ji bo em eger ez hez kem Erdogan û Serok Wezîrê xwe vê kitêbê bixwînin. Ev ê kitêba Ebdurreqîb Yusufî bila bixwînin û paşî bila behsê meselê tarîxê bikin. Hudûd Kurdistana Cinûbiye tarîxiyen ve coğrafiyen taban 5000 sene. Xilal 5000 sene. Yanî 5000 sal e hudûdê coğrafiyet Kurdistanê li vê rêyê hatîne destnîşan kirinê. Eger temaşe bikê Iraq ser wextê Sûmeriya. Ev Iraq e ser wextê Sûmeriya. Erê ser wextê Sûmeriya Tirkiyek li Şerq el Awsat hemiyê hebû? Bisyar e. Erê eger ew temaşe bikeynê lapere 71 Ev Iraq ser wextê Ebasiya. Kasehkê Tirkiyek li vê manteqê heye. Ebas wextê Ebasiya Tirkiyek Şerq el Awsat hemiyê heye. Ne li Mûsilê û ne li Sûriyê û ne li Îran, ne li Ewêdê û ne li Tirkiye û ne li Enqere û ne Stenbolê û ne heta cihekê dî. Eger em temaşe bikînê van xerîta ev e hemî yekemîn xerîte cîhanê de çêbûyî pêş zayînê ev e dî. Ev e bajêrê Kerkûkê, bajêrê Kerkûkê 3000 sala berî zayînê heta nûke Kurdistan e. 5000 sala bajêrê Kerkûkê Kurdistan e ji bilî wê tarîxa dûr û dirêj ya hemî me gotî. Kerkûkê Asîma Kurdistanê bûye çendîn sal e. Hewlêr asîma Kurdistanê bûye. Serwextê Împeratoriyeta Kîşî 3000 sala berî zayînê û heta nûke Kurdistan heta cinûbê Iraqê bû. Yani wî wextî de Ereb jî li vêrê nebûn. Yani heta wextê Emewî jî hatîn kesek nebû li Basra nameyekê bi Erebî bixwînît. Hemî hemî Kurdê feylî bûn. Hemî Luristan e. Yani ji ber vê çendê jî yani nuhe bila Kurd piştrast bin Me hend rewşenbîr hene, me hend nivîskar hene, me hend siyasetmedar hene, me hend akademî hene, me hend şerker hene, me hend diplomat hene, me hend pêşmerge hene, me hend gerîla hene ku em bişên bergiriyê ji axa xwe, welatê xwe û ji kirameta xwe û ji namûsa xwe û ji xwîna şehîdê Kurd û Kurdistanê bikîn. Ev e wekî ku Erdogan bêjîtin bît yanî xwandin bû hebin bît em dixelet jî bûn bes xwandin wisa hene ku bît ev e Xita bî bîtin yanî ya ey ew bû ku daxil bîtin heger ser negirt bî û sî û xeyrî wê heye. Cenabê te dibînît ev e fi'len xita bî ye û heger ya bî bît dê dirêjî hebît heger ya bî nebît em çi çaverê bikeyn ew biya ku li devê Erdoganî derkeftî dê çi bît. Û Erdogan ama kurt û kirmancî û vekirî di ivroke jî duhî jî û şivê dî jî berdewam dupat dikin ew dibêjin em ne dijî DAIŞ şer dikîn bi tenê. Dibêjin em dijî hêzê kurdî şer dikîn. Her erdekê gerîlayek lê bît, heskem bila bila li ser vanê Merîxê bît, her erdekê YPG û YPJ lê bin, her erdekê YBŞek lê bît, her erdekê kurdekê bi namûs lê bît, Erdogan dijî wî dicengît. Ji ber vê çendê jî yanî ev e ew dibêjin em ê çîne Sûriyê jî da wan kantona her sêka ji nav beyn ev e ev e wan e em dibêjin em ê di başûr jî da hatina wan başûr da bêguman nebû çavê tireşê di başûriyan e. Hatina wan başûr da bo ji navbirina tecriba Kurdistanê ye. Heger ev e 26 sal e em hikmê li xwe dikeyn. Me serokatiya xwe heye, me hikûmeta xwe heye, me perlemanê xwe heye, me pêşmergê xwe heye, me wezareta xwe ya daxilî heye, me asayîşa xwe heye, me polîsêt xwe hene, me dam û dezgehêt xwe hene. Baş, xirab, xelet, durist, erê kêmasî hene, xeletî hene, lengî hene, lawazî hene. Bes em, em serok û serkirdeyekê Kurd yê çawa bît, em pêlava wî jî nadeyne her însanekê biyanî, Ji kîş welatî bît, ji kîş miletî bît, ji kîş qewmî bît, ji kîş dewletê bît, bêt hikmî li vî welatî biket. Û eve meqayîsêt me ne. Eve meqayîsêt me ne ji bo welatperweriyê, bo nîştîmanperweriyê, bo kurdayetiyê. Em çi cara însanekê biyanî ser axa xwe tevzîl nakeyn û em nabîne piştevan û em nabîne harîkar û ewê bîte harîkar bo dijminekî, bo dagîrkerekî bînte ser axa Kurdistanê, ew jî dê digel wî dagîrkerî, digel wî dijminî çîta taneka gilêşiya mêjûyê de. Vca li Bakur bît, Başûr bît, Rojhelat bît, Rojava bît, ji ber hindê jî mêjûa me eve hemî diyar kiriye. Heçî kesê xiyanet kirî, heçî kesê xiyanet kirî evroke navê wî çûye di mêjûyê de bi xaîn. Ew ê xiyanet li mîrgeha Botan kirî, ew ê xiyanet mîrgeha Amêdiye kirî, ew ê ser leşkirê Mîdya dema xiyanet kirî, împeratoriyeta Kurda teslîmî Farisa kirî û heta dirêjahiya mêjûyê ji ber hindê jî mecalê xiyanetê di Kurdistanê de evroke kêm e. Erdogan fêrî wêrê bûye ku Kurd her Kurdê di berê ne û dê bi çend defterekê dolarî an jî bi çend mansiga nahên xapandinê. Evro ke Erdogan mihtacî Başûr e bes Başûr ne mihtacî Erdogan e. Ji ber hindê jî bi dîtina min wext hatiye xelkê Dihokê, xelkê Hewlêrê, xelkê Kerkûkê hemî pêk ve rabin û bêjine dewleta Tirkiya hîn ser çavên me hatin bes kerem kin ji welatê me derkevin. Zor baş e. Cenabê te dibêjîtin her kesekî Kurd li her cihekê bîtin piştevanê vê dewleta Tirkî bîtin dê bi xiyanetkar hête hesêbkirin û mêjû dê behsê wî kete bi xiyanetkar. Pisyar ew e dibîtin gelek ji bînera jî li ber şaşê ew bin layengirêt Erdoganî bin, layengirêt dewleta Tirkî bin heta li başûr li bakur yan gelek cihên dijî yên Kurdistana mezin. Kengî dê ew tarîxe hêt Ku va kesa rûy reş û şermizar ket bîjtin belê ev e, hîn bûn we hosa kir ser miletê xwe, hîn xiyanetkar in û hîn mirovêt xayîn in. Ew tarîxe cenabê te dibînî dûyîr e yan jî nêzîk e, wextê gorankariyê hatîne û ev e wextên lezê ne. Tarîx xwe tête nivêsînê û kes nizanît kî dinivêsît û çawa dinivêsît û ew tarîx mîna rîbarekî ye, hemî tişt çine tê de, gilêş çine tê de bes ew çî tu her dumahiyeyî ewa dirist gihîte Armanca xwe. Her her kesek her kesek ji Kurd û xeyrî Kurd, Sunne an Şîe, nêzîkî AKP'ê an ne nêzîkî AKP'ê destê xwe dayînte ser wijdana xwe, ser exlaqê xwe, ser dînê xwe dayînte dayînte ser Quranê bêjite ev e Quran e bi heqê vê Quranê ez ê rastiyê bêjim. Ew dişêtin xwe muhasibe ket an jî mehkema xwe biket ka ye rast e an yê dirist e. Pisyar ew e. Erê dewleteka îslamî ya wekî Tirkiya zina tê de helal bît resmî û tu teyîda wî bisilmanî bikey erê tu bisilmanî? Pisyar ev e. Erê dewleteka îslamî ya van hemû xelka bigirît û biqutît û bikujît û van hemî wêrankirina bi serê xelkê te bînîtin û vên hemî dijminkariyê di gel te biket em 600 salê dewleta Osmanî hesêb nakey vê sedsala çûy de ev hemî meczerê çêbûyn Û tu hêşta wî bi însan û bisilman bizanî ke kengî tu bisilman î? Erê ew bisilmanê dîfaê ji Erdoganî û hizba wî diken. Bila bihên yek fiela wî ya baş, yek karê wî yê baş, yek gotina wî ya baş, yek kiryariya we baş ji bo Rojhelatê Navîn êkê jî bi tenê diyar ken. Erdogan nûneriya bisilmanan naket. Erdogan nûneriya hizbeka siyasî diket, armanceka siyasî heye bigihîte desthilatê. Bigihîte desthilatê jî ew çi dibêjin? Ew niha dibêjin eger em Tirkiya de bimînîn, mirawehe bikeyn, sibahê du rêkê teyn. An di Tirkiyeka demokratîk çêkeyn de Ocalan sicnê derkevît û heq û huqêt Kurda deynê de bîte beşek ji Ewropa, wê gavê jî aştî û azadî û demokrasî û hilbijartin dê çêbin. Vê neqlê HDP'ê 81 kursî înan neqleke dê 200 kursîya înî gel hêzê Tirkiyeyê şoreşgêr û neteweyî û gel hêzê çepê Tirkiya ê mana wê cihê Erdoganî namînî li wê dirkê. Erdogan çi dibêjî? Dibêjî ez ê bime împerator, daxwaza împeratoriyetê kem. Bo rojhelatê navî xirê belkî eger ew împeratoriyet hemî jî bi dest min neket hema Tirkiye bo min bimînît. Bes bawera me yanî boçûnê Erdogan wekû serokkomar şaş in. Çimku berî hemiya ew dijî xwe ye, dijî hizba xwe ye, dijî miletê xwe ye, dijî xelkê xwe ye, dijî welatê xwe ye, dijî cîranê xwe ye. Ka bo min. Kesekî bîne li Rojhelatê Navîn hemiyê peywendiyê Tirkiya digel wan asayî û normal û adî bin û dixweş bin. Ne Tirkiya gel digel Yûnanî, digel Qubris, digel Sûriyê, digel Kurda, digel Rûsya, digel Îranê, digel Partî, digel Yekêtî, digel Ehzabê Kurdistanî, digel PKK, digel PYD, digel HDP, digel KJK, digel KCK, digel hemî partiyê siyasiyê Kurdistanî hemî yanî eger Erdogan hizba wan, hikmeta wan eger şiyaban pirsgirêkekê çareser ken da di nava xwe de da evrûke Ehmed Davutoglu û Abdullah Gul evrûke da remzek bin Tirkiya. Bes ji ber ku ji ber ku ser vê xetê neçûn û ev e muessisêt AKP'ê ne, şexsêt herî bariz û diyar in Bedî Babacan bes evrûke cihê wan di nava AKP'ê de nema. Piştî nemana daiş û paqijkirina wan û malîna wan li ser xaka Iraqê bi giştî û em bijîn heta Sûriyê jî, tu dibînî ew nexşê li ber destê te ew ê nûye Rojhelata Navîn, Kurd dê wî cihî bi diristahî girin? Ev pisyara dî maye bo cenabê te. Belê, yanî niha divêt em em tu waqi'î bîn, yanî çi kes û hêzek nikarîtin Kurda bê deng û bê reng û bê îrade ket. Eve Tirkiye eve bi stoyê xwe ve girtî bes eve bi Tirkiye ve nahêt. Ew roja Tirkiya Kurd bê deng û bê reng û bê îrade dikirin ew roj ço derbaz bû. Evrokek Kurda hêza xwe heye. Bes dîfwî nexşey Tirkiye li çi ciha namînî diktor? Ne Tirkiye ji têra xwe dimînî, têra xwe di Tirkiye ji dimî û erdê rast û diristê Tirkiye têra wê dimînî ji ber vê çendê jî. Yanî divêt Kurd hîvî bin, Kurd kesek ji Kurda mihawire neke dibêjîtin ez dê tenazulêkem bo dijminekî da ez pîve bême girêdanê bême parastinê kes bi Tirka ve nahête parastinê. Û Emerîka û Ewropa û dewletê dî û Rûsya û Çîn û me peywendî wekû Kongira Neteweyî jî gel van dewleta hemiye hene û me siyaset û diplomasiyeta Kurdî jî da me karekê mezin kiriye ser astê herêmî û cîhanî û navxweyî. Miletê Kurd yê bêkes nîne. Miletê Kurd yê bêxwedan nîne û miletê Kurd pariyekê xweş nîne bo Erdoganî. Yanî bi sanehî Erdogan nikarît miletê Kurd daîrîtin. Tu van pêşmerga dibînî? Ew ê sîngê xwe ji agirî û dijmina û zulmê û zordariyê nedene paş. Ev ê 61ê were hetan û ke rîbarê dixwînê bo vî welatî û ewî dîdayne. Vî pêşmergeyî şoreşa Îlûnê û Gulanê û Yadî û hetan û ke û berî hingê nekirine ji bo hindê da Erdogan bi hikmî li me diket. Ne ji bo hindê da qustalê Tirkiya bêne vêrê. Ji bo hindê da Kurdekê şerîf û bi şeref hikmî li me biket û em xwe hikmî li xwe bikin. Doktor zor zor supas bo cenabê te ku tu mêvan bûyî gel me, rûniştin gel te cihê serferazî ye. Memnûn, Zor zor spas. Spas. Belê bînerên hêja û xweştirî vê çendê em geştine dîmohêka xeleka evrû a bernamê hewe êvara badînan heta em û hîn û xelekeka dî ji vî bernameyê jêr çavdêriya Xwedayê mezin da bin mala we ava.